Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu temaşevanên bi qîmet di bernameya Tecrübeyî Heyat de vê heftê em li Batmanê ne, mêvanê Xatiya Fatima ne. Bi eslê xwe ji hêla Gercûşê ye, lê belê belê ji Balanê ye, lê belê ew jî mêvanê wekî me li Batmanê rûdinê, em bernama xwe li Batmanê çêdikin. Em ê pê re li ser heyata dewra berê xeber bidin, tiştê ku di dest serê wan de derbas bûne. Dewra extiyarê vî zemanî pir dîtine û pir kişandine. Ka min êrin Xatiye Fatima ew ê ji me re çi bêjin. Selam aleykum. Selam aleykum, aleykum selam. Ez Balanî me. Belê, na em em pêşî we nas bikin ka hûn ji kê derin bi eslê xwe? Em ez eslê xwe ji Qiziltepe me. Belê. Û doğma min Qiziltepe ye li Qeymûn. Qeymûn. Û ez li wê derê mezin bûm. Ez dame Balanê. Belê. Zilamê min sê zarokê, çar zarokê min çêbûn, zilamê min hat kuştin. Belê. Û welhasil paleya me hebû, gêriya me hebû, şixirê me hebûn. Em zemanê berê yanî em di îşkencê de me zehf dî. Belê. Bi kurtayî heyata berê ev e. Erê. Kurtayî heyata berê em yanî îşkence me dî, me dî, me dî heta bes. Belê. Jiyan li gundê Qiziltepe zaroktiya we derbas bûne ser? Ha zaroktiya me Qiziltepe yanî li Qeynûn yanî gundê me yanî gundê dora Qiziltepe bû. Li Qeynûn bû. Mezin bû gundê wî ya? Erê ya bû vêga yanî hema nîvê Batmanê ye. Belê. Wexta ku min dî vêga te dî zû dem derketina em nizanim. Çi tê bîra we li Qiziltepe wextê zaroktiya we milet bi çi re dixebitî? Wexta wê çax em ji xwe em zarok bûn bavê me çûbû. Bavê me rehmet kiribû. We jî bavê xwe nedît? Em bavê xwe nedît. Yanî eyn dûr bi jî weke dûkana hebkî ser dûkana bi zor tîbîne min xar ke tevî berê xar hebû. Belê. Min mêş dikir bavê min. Ez zanim ew xar çend got baba min got ew xar destê min de ev çend dem got ji xwe li erdê dît got aferin qîza min aferin. Ez zanim hat rûyê min baç kir û wekî dî hew. Ew min nedît yanî ew yanî tê bîra me zaroktiya min. Û wela diya me jî bi îşkencê me mezin kir, bi sêwîtî, bi rebenî, bi qirkayî. Heq erdî va nebû ku ji xwe re tu dî yanî vê îdara xwe bikî. Axir wilo. Nexweş bû rehmet kir. A bavê min îxtiyar bû. Îxtiyar bû nexweş ket. Diya me wê xwedî kir. Yanî digo weke gulaya digo qîza min digo wellahî digo tedî berê anha îmkan hebûn ev ba hefan û fadeyê niha hebûn. Berê îmkan nebûn. Ma ka îmkan hebûn berê? Belê. Ne ji piçka bînê jê were. Li erdê bû salekê li erdê me. Diya min rehmetiyê we wilo digota. Û a wilo Quran em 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 mezin bûn bi îşkencê û zarokê xwe jî eyn bû em îşkencê mezin kirin. Qedera we û diya we eynî. Eynî bû Xwedê. Êm em çi hebin? Yanî zehmet e yanî bavê meriv rehmet kir zaroktiyê de meriv mezin be. Ça ne zehmet e wala zehmet e her cakê ku hinek dibe ya bo kezeba mirov tê şê. Belê. Ne wilo yî. Eynî wisa ye. Û wala em em ha ez anîme balanê ez bûme berdêlî ji birayê xwe yî jinbavê re. Ez bûme berdêlî ji birayê xwe jinbavê re ez anîme balanê. Ez jî zarok bûm û zilamê min jî zarok bû. Me her du jî zarok bûn. Yanî werhasil heta ku wê paleyiyê me paleyî kir, em tev diçûne paleyiyê. Got ka were bikeve tehêla me em ê baqaja bi re hev re çêkin. Yanî dasê. Û min nizanîbû. Rokê me me henek lev kir werhasil me baqê xwe hewl û mezin kir û danî ser piştan got şoş kir. Yanî ji bo henekê got yanî wê berê ne erê û wilo yanî min û êvarê min kerê siwar bûn tev de min got wela pişta siwar ne. Werhasil wilo dînda. Îcar diya diya we bi çi we mezin kir? Yani piştî ku bavê rehmet kir? Diya me em bi zika misilmana zika mezin kirin. Û birayê me jin bavê jî berê gotî birayê jin bavê yanî ew ke di xwe hêveyê jin bavê bû û birakî me bû. Ê min jî birayê min ê ji diya min niha vêga elhemdulillah bû mielim. Ba eme piya xanî xanî ke he elhemdulillah ji Xwedê re yanî halî xweş e zarokî hene. Erê. Ja berdêlî hûn hatin. A berdêlî na na berdêlî berdêliyan bir ez tûçkê bûm. Li ewil berdêliyan bir ya birayê min ji min bavê re bir çar zarokê çêbûn hê nû ez anîm. Çar zarokê çêbûn hê nû yanî ez vêca ez anîme balanê. Min balanê jî bi xewnê şeva nedîtibû. Min nas nedikir. Yanî me navê bihîstibû lê hema me nas nedikir. Elhamdulillah vêga min balanê Xwedê yanî gerçekten jî yanî zilam û pîrekê jî weke xweha li min meyzêne. Ew li Wala em em li wê dirê muxtarê me balanê Sebrî ye. Zavayê me ye. Zilamê Mekka me ye. Ji xwe zilamê dişanî me. Balanê mezin e xetê? Wala balanê yanî ne mezin e xelk derketine jî ha yanî 40 mal bû. 40 mal bû. Bêga tevî pir derketine hatine Batmanê rûniştine. Gênc mane nemane îxtiyar mane. Dewra berê de we çi zehmetî dikişand? Ez qurban wala dewra berê me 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 paleyî bû ava me nebû kişandin bû a bi dewla me bi pîra me av dişand. Û ez te re bêjim me me çi dî û me çi nedî bê mane. Û çûne kolana reza me pîreke ha ku di ber ber reza me dikola. Û me paleyî dikir. Û me nok diçand, me nîz diçand, tev bi desta bû. Heta paleya genima bi desta bû ya di ceb desta bû. Me tanî mê şixirê kin, şixira keravê haşa mê ke lê kin û mê ên pênderê vala kin. Ku me tev sazkar kir bine me geyre dî cercere hebûn berê. Erê erê. Cercere me dikerand, heywan em xwar min can em ser halo dînî jî me digor rep em diketin ser. Belê belê. Ev îşkenca balanê ev bû. Lê wela qismê Qiziltepe yanî tiştekî yanî min zehmetî nedî hema diya me hema xwe dî kir em mezin bûn. Erê. Rojeka rojeka pîreka çawa derbas dibû? Şeveqê hûn çi da radibûn? Xebata we çi bû? Şeveqê em radibûn heywanê me hebû. Me heywan xwedî dikirin, mêşinê me hebûn, me diwa didot û me wa digihande pas û çêlekê me hebûn me didotin, me wa digihande heywana. Şeveqa saet li pêncan radibûn heta me dew dikeyan. Me dew dikeyan heta vî wextî me dew dikeyan. Û ez ji te re bêjim wela me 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 çi dî û vêga elhamdulillah şikir wela em ne em ne di îşkencê ne tu karê me nemaye wela tu kar heye zehf e hema karê me nemaye. Em kes zilam nîne ez im. Tu bi serê xwe li malê dimînî? E wela bi serê xwe ez tenê me. Ew ez wê keçikê me ew keçikê jî da ez mam. Odeke min e ez wê odekê de rûniştî me. Bi xêra Xwedê re ez odeka min de bene tê gotin wela tu çilo tenê di vir de waye. Sebra we çawa tê? Ez qurban wela sebra me tê. Ew mala tiyê xwe cîranê hev in hema em zehf naçine wê dirê. Em di rûkî de ne hev ke ew Weke vê odekê weke wê odekê min cima. Ew ke eynî ara salonê me daye nav ra xwe. Erê. Televîzyon, radyo tişkî heye tu ser? Ha televîzyona me heye. Heye. He heye. Televîzyona me heye. Ev navê çi çinak li ser e yanî qena me nara derdixim. Erê. Ê tu xebata te çi ye li malê? Heywan hene ya na? Wala vê pêlê heywan nîne. Xebata min min got zê meaşê xwe derxim meaşê min jî çênebû. Çima? Ez qurban got erd ser te heye û yanî hinek quliban de ser keçika xwe û hinkî meaşê min jî nîne û yeşîl qertê min jî îptal bû û yanî Xwedê milyar û 300 milyon heqê cezayê yeşîl qert ji min radiye. Ez nikarim bidim jî. Erd ser navê te çi heye? Erd yanî ser navê erdê me yê me Ê reze û Ne zad ê zad bilî erdê me yê ê ku mirov cad dike. Ê genim cad dikin nok dikin nîsk her tiştê wilo dikin wers em wers çênin Dajon? Herêm dajon wexta qeweta min kir zê dajon. Em dikin wers em dikin tirozî em tiroziya jê dikin em tênine malê em dikezidênin. Tiroz çi ye? Em de em bê tirozî hûn bê qitî. Ne bê qitî he erê erê. Em bê qitî. Erê. Ew. Ji bo firotinê da. Walla wextê xwe te zêde bê em ê bifiroşin wextê ne zêde bê em ji xwe re zarokê xwe re çêdikin dikin tirşî. He erê erê. Îsal te avêtiye înşallah? Îsal wele nê tam heye diçênim. He. Baş e. Allah Xwedê ji te razî be. Û ev wele û kurkê min ew bû ew jî. Zariyê behsa zariyê xwe bike ji me re. Çi zariyê we hene û dora we kê heye kî tune? Te got em tenê ne a rastê me vê fehm kir lê ê din li kê derin zariyê we? Hê keçikên me ev baş xwe dor ber Batmanê ne me dane yek bûka Bagasyayê. Erê. Û yek jî vayê bûka Kelehîya ye û yek jî bûka Qiziltepe ye ew ya metka xwe ye. Bûka metka xwe ye ya ew wan Qiziltepe di rûnê ji nameyê şifêre şifêrê ser erebayê diçe Iraqê wan e. Sê keçikê we hene? A sê keçikê min û ew kurik. Kurikê. Ew li kê der e? Ew wela nizanim kî der e ma ez ku zanim kî der e wela nizanim ku der e xwezî nizanîbana law. Em nizanin kî derê hûn em hesreta wî ne, em hesreta dîtina wî ne, em hesreta zaroktî wî ne, em hesreta pîreka wî ne. Ji kîngê de te wî nedîtiye? Ji çi çax de te wî nedîtiye? Wela em 17 18 salan wî nedîtiye. Yanî 17 18 salî belkî 20 jî qedar ne. Yanî keçikayî biçûçkê bû hema bîr dibirîye biçikî bîr dibirîye cem çûye heta wê bû. Wa belkî keçik daye jî em pê nizanin. Ê ji ber çi ne çi ye û çima balî te dane? Rast qurban ji limêja xwe hez dikim. Wala dayî limêj bû. Wala rokê rokê ji dilê me neşt rokê sihê xe zilamê xelkê sihê dikirin wî sihê bikir rokê nekire me û hema çû em tê nehr yên nehrê û çû ew hine qerqatiya pev çûn pev çûn derbek ji destê wa filitî vêca ji wa bê ji wî bê em nizanim xwedê hema min min çadira matorê ji destî girtiye daye destê min gotî hadê bera ber hundir ro bera tavik lê nexê. Aha ji tawanê ji min re kiriye û ew çavê min lê kir. Me ew wî dît. Wala ev ev yanî em bi tişkê ecêb dibên nizanim nizanim bê çilo ye. Navê wî çi ye? Navê wî Hibir. Ebdurehîm. Ebdurehîm. Wandî li ser wê li ser wê hedîsê. Pîrkayî pîrkayî digot digot Mehmûd. Pîrkayî. Hatiya Pîrkayî digot Mehmûd û min jî digot Ebdurehîm. Navê ji xwe gerçekî ye Ebdurehîm e. Wê de Pîrkayî min jî jê hez dikir digot Mehmûd. Lê wela min rehmet kir jî bi hesreta yê me digot Mehmûd Mehmûd. Wekî te wekî jê nesta. Na na xeberayî wela tu xeberayî nebû. Yanî tu xeberayî me jê nebîst. Careke hê zû doxtayê telefonê me yê malê hebû yan muxtar bû. Telefon kir ez ez nikarim derewa bikim Xwedê ji rastî hez kiriye. Hema got yadê min jî got yadê qiz de qurt û jinga di devê min de hate girtin hew girt. Erê Qurangê ez ew ka nava xwe û min got law tu yekî tenê bûyî. Wala heyata min li derbas bû ji qurban. Heyata min bi îşkencê derbas bû, bi derda derbas bû, bi kula derbas bû, bi tamê şirîka derbas bû hema tu bê çi yanî ji min re çêbû. Lawikî çawa bû zaroktiya xwe da? Wala lawikî çawa bû? Zaf xerab bû. Em ê vêca keninayî. Wala çawa bû? Wala yekî weke wî nebû. Yanî ji distlanîna xwe re, ji mêraniya xwe re, ji çîka xwe re yekî weke wî nebû. Ê bêbav bû, bêdê bû, bêab bû. Kesî şîret lê nedikir, bayê serê xwe radibû. Însanê gênc bû lê. Vêca vêga nizanim, vêga îxtiyariya yê daha çêbûyî nizanim bê çilo ye. Wala bera serê me di riya îslamê de here em îslam yanî em em ji îslama xwe navegerin, ji dayîm li mêja xwe navegerin, em ji pêxemberê xwe venagerin. Em em yanî em ya Xwedê û pêxember dewamî dilê me de ye, wela em dilê me de ye û gerek dilî de jî yê be û gerek yanî. Yanî divê dê û bav li zarê helal neke. Yanî wilo ya. Belê heqê dê û bav. Stûyê stûyê ewlada nîne. Belê belê. Hê gerek heqê wî bijî stûyê de gerek bigota wela hema çi serê çar roja telefonî diya xwe kim yadê Xwedê giravî baş baş im mutala min neke. Ne ev e. Belê. Yanî ku ew îmkanê wê hebe muheqeq ew ê bikirina ez wisa texmîn dikim. Nizanim. Ê wela îmkan hebe min çilo îmkan nîne ana îmkan hene. Mesela ê bene telefon hevkî dikevine dînlemê wana yanî ji însanê wilo re dînlemê de lê bi carna jî hema bi telefona ana bikim a viya bikim. Înşallah ew ê te seyr bike, temaşe bike. Ka piştî wî çi ew ê çawa bike ez nizanim. Her cewî eyb lo bêjî ji min re biçe de. Ez te ji bîra nakim. Ez ê silavê xwe ji te bişênim. Tu yê di xew de jî nabînî? Wala xwezî min di xew de dît ana roka tenê min di xew de dît law. Min di xew de dît weko ku pîrek li mala me bû nûr em diştexilîn. Ez nav ciha de razayî min piştî nimêja sibehê Min dît carkê derî vekir, dişta xwe yek daviya li derî yek daviya li derî. Min dît got yadê, wexta got yadê ez rabûm aşax xwe ez nav ciha de mam. Ez wexta bifiriya ma. Me şeda xwe anî, min estagfirallah xwe kir, ez ji bo piçikê heyecanlî bûm. Meydan dora xwe mezan kes nebû. Rojek hatiye xewna te. Erê wela ew roj hate xewna min û hat. Fotrafî wî hene li wextê hene? Wala fotrafî na wala li ma nemane min ji tirsa eskeriyê re man. Ma vêtin yanî min nizan bê me çi kirine ca. Ji eskeriya re dihat ser me Frans hat do pêş dîsa eskeriyê xwest. Ji min wala. Yanî piçûk ew çû ba 17 sale û eskerî tê bi serê de. Dîsa na na dîsa dişêne yanî muxtar re dişêne li belediyeyê belediyeyê çilo dibê ez pê nizanim. Ez wala nizanim xwedê wekî min dibê na tu pê zanê. Ez wala nizanim ez hay sûn dixwim a kaş kî yeqîn dike kes yeqîn nake a ez ê wala nizanim halo yanî ev 17 18 salî çûye ez nizanim bi ça ma ji telefonekê ji tiştekî ez ê wala nizanim yanî em çilo. İnşallah Xwedê sebrê bide inşallah. Xwedê ji te razî be, Xwedê emrê te dirêj ke, rehmet lê bavê te. Xwedê ji we razî be. Û Xwedê xêra we jî qebûl bike Rabbî. Xwedê ji we razî be. Û meaşê min wala meaşê min jî çênebû. Ê erdê ser navê xwe tu bi xwe nêbî. Qulba te ser keçika xwe yanî ê gul ser navê min bû. Ê gul ser navê min bû. Min qulba li ser keçika xwe ya Qiziltepe Şixurtayê hebû. Û weke 40 dolimkî maye ew jî dibê çênabe xebera nizanim. Îca tenêtî zor e. Na na tenêtî ne. Li gund wala elhemdulillah ez tenê me û ez tenê di odeka xwe de dirazim. Mala tiyê min cîranê min e, kurê tiyê min e û jintiya min e. Yanî em her du di odekê de hema herkê di odekê de nin. Ez êvara çim odeka xwe dirazim bi rojê civata min digere. Pîrek mîrek têne cem min. Şevê zivistanê bê gaş ser Wala şevê zivistanê min re dirêj tê ez qurbe. Min re çi dibêjim çi nabêjim ji xwe re. Lê hema bi xêra televîzyonê û kurmancî derketiye ez ji xwe re wê seyr dikim. Tirkî niza fêm nakim. Televîzyona me seyr dikî ya na? Ez televîzyona we nas nakim kîjan e. Belkî tu nizanî. Erê nizanim kîjan were min zanibana ez ê we seyr bikim. Ka em ê bêjin bila televîzyona te a me nîşanî te bidin lê seyr bikî. Bere bê ser çava wela ez ê dewam jî seyr bikim. İnşallah. Xwedê te bêle Rabbî Xwedê Teala. Îhtiyacê xwe hûn çawa ew dikin? Ez qurban wela îhtiyacê me heta niha. Çûn û hatina bajêr bi. Çûn û hatina bajêr dolmîşê dolmîşê gagasê têne gundê me em derbas dibin bi heqê xwe îro û Xwedê heta niha perekê erda didan ew jî nema didin. Yanî ew ê mazotê çêbûne em ê jêstên em ê li mesela heqê cuhd din em ê heqê gobre din em ê heqê tişt miştê bin û rohokî dîtirê yanî ev tora xwîna qeqate jî me da. Wela got te dî ev olaya we çêbû me ew jî da sih milyar me da. Û ez te re bêjim me heywan gurandin, eskerî hat û gund tev hatin ba ji heta Qiziltepe tev hatin ê xwediyê me. Em tev çûne qirqatê xişla xwe kirin ê ew ne li nav de bû. Û apî wilo winda bû. Em behsa wî bikin yan? Apê wî çima winda bû? Apî wî winda bû. Me ne ez ser neke min got min got min newêra xwe bispêrime wa. Îca di vî umrê di vî çaxî de emrê we çi bû xatê? Emrê me vî çaxî yani 58 im heft im hema negihame şêstî. Negihayî şêstî. Pir ne extiyarî. Na na zarok bûm. Na na ez 57 im heşt im yanî ez wê arayê de me. Erê. Dewra berê qe xweşî tune bûn. Yanî erê we behsa zehmetiyê dewra berê kir. Xweşiyê dewra berê jî tune bûn. Ez qurbanê welleh xweşî nebû. Xweşî tune bû. Na. Xweşî nebû yanî xweşiyayê çi hebû ê got yanî halêya xweş bû zarokêya hebûn pîrekêya belkî rehetiyê de bûn lê ê weke me kes nebû em zehmetiyê de bûn û xwêdana havînî û û ê diya sitar û heywanê me û here ber de Quran belkî 10 car çûme ber paz hema Evdirehîm weşande eskeriyê ez çûme ber paz dora paz min dikir. Bi şev jî? Na na bi ro bi ro bi şev na. Şev de adeta me çeme nîne bi şev. Wala yanî aha û lewre min îşkencê de bûn heta tu bes. Berê nava cîrana çawa bû? Wala nava cîrana berê berberî li gund hebû. Hîn belkê başqa bûn. Yani nava cîrana de yanî me hîç lê em neştî. Hîç wala em cîranê xwe ew jî me razî ne em jî wa razî ne. Yanî piştî û Yanî bi zehmetiya wî bû. Yanî xweşî dewra berê huzûra miletê hebû. Ha huzûra hebû. Huzûr wekî ne weke ana bû. Ha huzûr pêtir hebû yanî ji huzûr ji saydgiyê re ji yanî tişt miştê wilo re yanî huzûra berê çêtir bû jî ana. Hurmeta extiyara, hurmeta mêjin cînara. Ê anha yanî genc. Bûna her keskî bayê serê xwe de. Wala wilo kekê wala em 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 zehmetiyê de bûn. Gundê me balanê bû, xwedê zehmetî bû. Ê anha mator derketine, dûçax çêbûne, îmkan çêbûne û bîçer çêbûne. Yanî wê remoxê genim tiştekin yên devê dirî vala kin wê de pîrekê kevine kiçê ne hindir ro. Ha. Berê gêre bû, ba bû. Ba bû. Di her ba bike wê bayê me nayê. Ê wan çilo bikin? Diçin kêlik dirakirin. Kêlik dirakirin digo bere ba werê. Yanî berê wilo bû. Anha elhemdulillah şikir va yani ti tiştê wilo îmkan çêbûn ez qurban. Erê. Ê çavê miletê îro têr nabe dîsa. Ez qurban wellahî ê çavê milet îro çiqa hebe jî hê bênîne. Aha. Hê bênîne. Ê me qem çilo bikin wa temaya dinyayê çêbûye. Belê. Aha. Ê dixwa yanî vêga Neyse bunu söyle. Ya na ka bêje bêje. Bêje bêje. Em ê behsa Abdurrahîm bikirina pir naxwazim wê dirêj bikim. Ji xwe te behs kir. Erê. Na na ew ew kurkê me ew bû ew jî çû. Me wî nedîtî sa çend salê me em wî nabênin. Em bi hesreta wî ne, xwehî wî, eqrebayê wî, metkê wî. Yanî tev jî min tev jî bi hesreta wî niha. A pêşê xwe ser wî kir. Yanî ser ev ev şikayî wilo yanî ev ne wê li bêjin ma ne çêtir. Ja xalo nexweş bû rehmet kir ya qeza meza kir. Ên zilamî me hate kuştin. Hate kuştin. Ew çawa? Ew çû ber paz. Dora me paz. Li ser çi hate kuştin? Ez xwe ser çi ser xar û pere. Allah Allah. Ew ser xar û pere. Çawa çêbû? Mesela min û te bi xar dileyîstin, ez û te. Wî got pêşiya min ketî, wî got pêşiya min ketî û re hasilê wî ji wî ji wî tev çûn. Tev çûn her du ka serê hev şikand. Wî kevira girtî serî wî şikand, wî jî kevira girtî serî wî şikand. Û çû kete berê ji dora min xwaz bû kete ber wî li kaniya xelw, em li kaniya xelw li wê dirê wî kuşt. Ma heta êvarî êvarî pazar bû bar bara paz me got qey heywana wextê zana heywana bû me got qey heywana pê rizaye nehat zû nehat nehat em çûn. Wala em çûn aliyê kaniya xelo de aliyê em dê aliyê Bagasê em çûne wê dirê em çûn çûn li xaybûn waye li ser. Kevirkê rûniştiye û nanî li ber e, nan wê xwaribane. Û nanê parîkî ehewle di devî de ehel vir destî ketibû, ehel vir ketibû. Sîleh berda. Sîleh keleşkov berdabû wî. Ehel vir ketibû û bi deve ketibû, bi deve ketibû û mirêtî çûbû serê miradê xwe li girî parçe parçe kiribû. Heta min ev der dît, min got qey ew der tenê min jî got qey î la min got la dil jê çûyî min dî yekî zilamkî jê me got na ka li kayî me jê ne. Wextê min destê xwe li ber qalîça pantorî gerand destê min a heta vir çû kete kayî birînayî. We çawa zanibû kî kiriye? Ne bi ser şerêya me zanîbû. Şerê wayî got te dî du bixar û fera leyîstibû û wekû got şev dilgiran bûbûn jî te dî bi hev re nedişixilin. Cîranê hev bûn jî ha. Xwedê min cîranê weke vir û wê şibakê min nedûrî hev bû. Û êvarî hat pîrekayî hat temala me şîrê çêleka me bebeka çêbû şîrê nebû. Ha şîre çêlekê ewî bi devê xwe got ku ku keçê me jî çîtilkayê tişe bikin ha. Xwedê eynî bi devê xwe wilo got. Me rabû çîtilkayê şîr tişe kir û Xwedê hate kuştin jî ew şîtle ez şîrê me li mala wî bû. Ê uca reviya çawa dikir? Ha reviya çû çend salan li Antalya ma. Niha. Hatî û hatî bûn. Xanî çêkirî li gund û jin bi xwe diya niye û wan gund rûniya cî. Ser tişkî bêqîmet û. Erê wallah ser tişkî Qeder qeder tamam bûye muheqeq. Erê qeder tamam bûye tu diya nî bû. Êdî em ê xeberdana xwe biqedînin êdî êdî. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te jî razî be. Xwedê emrê we dirêj ke. Rehmendê bavê we Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê ji we razî be. Û silavê min zahf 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 ji we û cemaeta we re heye. Xwedê ji we razî be. Û zahf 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 ji ji kurê me re jî heye. Ebdurehîm re. Behsa yê dibe giriyê min tê. Yanî Yanî kezeb çilo ji xencerayê yê dikê ne kezeb. Yanî heq şîreniya zar be dilê dê û baba de heye û dê bi nav dê û bab ew ne ser dê û baba be ne. Wala navê çi bû? Wala em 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 bi hesreta wî ne, em bi ewka wî ne, em bi xwehê wî jî û em jî û metkê wî jî em tev bi hesreta wî ne. Wala em em vêga li mala zavayê xwe me, mala zavayê xwe kelihî me, em Batmanê me û bebek wiha heye, kurikî wiha heye navî Hemecan e. Hemecan jî li gel ba me ye. Hemecan jî li gel ba me rûniştiye. Misra dixwe. Silavî jî ji xaliyê re hene. Înşallah. Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê ji te razî be. Xwedê xêra te jî qebûl bike. Rehmet bona dê bavê we. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja em vê heftê mêvanê Xatiye Fatma bûn. Heyatka wê zor heye a rastî hem heyata wê anha hem jî a berê di zaroktiya xwe de bavê xwe û di bûkantiya xwe de zilamê xwe hinda kiriye rehmet kirine wekî din heyat jê re zor derbas bûye. Me guh da tecrûbê wê û xeberdanê wê înşallah hefteyeke din di bernameyek din de me dîsa bi.